Ramazan kiye? Ez zarokekî biçûkim, lê ez tiştan fehm dikim. Van rojan mimalê çi ecêbî heye. Herkes bêdeng dişe karê xwe û êwarî jî melûl vedigerin. Dîya min got, Emîn, ka ji te taştî hazir bikim. Lê ji min peyve kes nedixwe ne jî vedixwe. Hetekekê min Selman jî. Gelo çima? Min vî halî ji kekê xwe pirsî. Got, tu mezin bibî tê fehm bikî. Ji xwe ji vê gotinê peyvetir tiştekî din jî nabêje. Min ji dîya xwe pirsî. Got, Remezan e. Min ji bavê xwe jî pirsî. Got, rojî ye. Hela hela, ev Remezan rojî kînin? Çi kesin? Min got, heya tune ev Remezan rojî her duya li ser mala me yesa xwe xwarin ve xwarinê danîne. Min ji hevalê xwe alî pirsî. Mala van jî bi roj tiştekî naxwin ve naxwin. Remezan rojî mala van jî tirsendiye. Şevekê ez şiyar bim. Min dî dengê çezel û kevçiyan tê. Heye tune hinek ketine dolabê. Min baz da ku xeberê bidime bavê xwe. Lê bavê min ne di navciyê xwe de bû. Bêşare min baz da navciyê kekê xwe. Ev jî tune bû. Hela hela, ez ê çi bikim? Ez netirsiyam. Min got, ez ê van diza biqewirînim. Min rahişto xwe melkisê û carekî ve derî mitfexê vekir. Min lê nêrî malî me tev li wir xwarinê dixwin. Hey fenek, bi roj hûn ji rojî û Remezanê ditirsin, ji lev bi şev dixwin ve dixwin ha? Te bi min jî dikenin, hey tirsanek. Pêşî min got, ez ê rojî û Remezanê bibînim û maliyê xwe gilî wan bikim. Lê dûre min fehm kir ku wexta bi rojî birçî dimînin kekê min çawa nerm û helîm e. Dê û bavê min jî xircirî nakin. Ev çax min got, bi vî halî devam. Xuyayê ku Remezan rojî çawa dilbirexm û baş in.